Hevrê nêja îro Serdozgeriya Komarê ya Stenbolê derbarê Şaredarê Stenbolê Ekrem Îmamoğlu de bi heceta rayedarekî cemawerî armanc girtiye û hewl daye bandorê li darazê bike lêpirsîn da destpêkirin. Li ser lêpirsîna Îmamoğlu Ravîn Stêrk nûçegiyan û li Stenbolê dê li gel me be. Ravîn di vê konferansa rojnamevaniyê de Îmamoğlu çi got ku yekser kete ber lêpirsînê? Peyveke wiha hebû, Turpa mezin di têrê de ye. Ev çi wateyekê dide? Belê. Sîma Dembaş, pêşî em behsa wê tivirê bikin. Erdogan di gotareke xwe de ew gotin bi kar anîbû. Piştî ku lêpirsîn li du şaredarên CHP yên navçeyên Stenbolê hatibû vekirin, Erdogan li ser hin gotarên Îmamoglû gotibû tu bisekine hîna tivirên mezin di têrê de ne. Ji xwe demeke dirêj e dihate gotin ku hemû ew operasyonên ku li Stenbolê li hemberî şaredara têne kirin, ew lêpirsînên ku hatine vekirin armanceke wê heye. Armanca wê jî esas Îmamoglû bi xwe ye ku desthilat dixwaze wî li ser postê wî la bide, li şûna wî kesekî din dîne yan jî rêya siyasetê li wî bigire ji ber ku Ekrem Îmamoglû weke Yek ji navên sereke ku ji bo namzetên serokkomariya demên pêş tête axaftin bi vî avayî tête şirovekirin. Îmamoglû îro daxuyaniyek, preskonferansek li dar xist. Beriya wê jî ragihandibûn ku ew ê tiştên balkêş, hin agahiyên balkêş parve bikin. Dema wê preskonferansê dest pê kir em jî li wir bûn. Navê preskonferansê jî li gelek ekranên ku li derdora cihê preskonferansê hatibûn bicîkirin hatibûn nivîsandin. Weke tivra mezin ew preskonferans bi nav kir. Behsa lêpirsînên ku di derheqê wî de dimeşin û hin lêpirsînên ku li Stenbolê li hemberî şaredariyên dest CHP de hatine vekirin hin agahî dan, rexneyên xwe parve kirin. Di wê Preskonferansê de navek eşkere kir. Ekrem Îmamoglû got ku kesekî bi navê Satılmış Büyükcandan Yakan weke kesê zanist zana yên kar û xebatên şaredariyên hatiye erkdarkirin û hemû lêpirsînên ku li hemberî şaredariyên CHP dimeşin bi destê wî têne meşandin. Got zêdetirî 8000 Kesên pispor hene li Stenbolê ku dikarin vî karî bikin. Bo çi her tim ew nav derdikeve pêş, ji binê hemû keviran ew derdikeve. Hemû prose weke proseyeke siyasî bi nav kir û hin rexne jî li Wezîrê Dadê girtin. Piştî ku ew agahî dan hîna ku preskonferansa wî bi dawî nehatibû, Lêpirsîneke nû di derheqê wî de hate vekirin. Dozgeriya Stenbolê eşkere kir ku ji ber ku navê wî kesî di vê preskonferansê de eşkere kiriye û her wekî din bandor li dadweriyê kiriye, lêpirsîneke nû di derheqê Îmamoglû de hate vekirin. Her wiha Îmamoglû berê xwe da Enqerê piştî preskonferansê. Niha li Enqereyê Ekrem Îmamoglû ji ber ku civîneke Yekîtiya Şaredariyan li wê derê heye. Îmamoglû di heman demê de Serokê Yekîtiya Şaredariyên Tirkiyê ye. Piştî ku ew civîn bi dawî hat jî ew ê digel Ozgur Ozel civînekê encam bide. Hem di derheqê van hemû babetan de hem jî di rojên pêş de diyar e wê CHP weke namzetê Serokkomariyê navekî eşkere bike. Biryar dane ku ji zû de eşkere bikin. Piçekî piçekî ew mesele ji ser van gotegotan derketine. Demeke dirêj e ku di navbeyna Ekrem Îmamoglû û desthilatê de rikeberiyeke zêde bi rê ve diçe. Ekrem Îmamoglû di hemû daxuyaniyên xwe de hin kesan tawanbar dike, çi Wezîrê Dadê be, çi Serokkomar bi xwe be û dibêje li Tirkiye dadwerî, sîstema dadwerî weke çekeke şexsî tête bi kar anîn, bandor li wê yekê tê kirin, rexneyên xwe tîne ziman. Em dizanin ku ew markaj û presa ku li ser Ekrem Îmamoglû heye her ku diçe teng jî dibe. Li gorî nêrînekê di demên pêş de wê dozên din jî li hemberî Îmamoglû bêne vekirin. Di vê navê de dozek beriya heft heşt salan li Îmamoglû hatibû vekirin dema Şaredarê navçeya Beylikduziyê bû bi tomete ku fesadî xistiye nava îhaleyekê ew doz hatibû vekirin. Qedexeya siyasetê jî ji wî re tête xwestin. Piçkî mesele li ser van bi rê ve diçe. Di rojên pêş de helbet em ê bibînin bê ka çi encam ji wan dozan derdikeve û li piştî ku Ekrem Îmamoglû ew preskonferansa xwe li dar xist tê payîn ku du gotara Erdogan ya ku niha berdewam dike de jî bersivek ji bo Îmamoglû hebe. Di dawiya preskonferansa Erdogan de em ê wê yekê jî bibînin. Spas Ravîn Stêrk, berpirsê Ofîsa Rûdaw li Stenbolê gel me bû.